Mihemed dema te xweş be. Ji nihaka ve em ji te re dibêjin roja cejna zimanê Kurdî li te pîroz be weke rojnamevan. Gelekî spas ji bo te. Agahiyên zêdetir di derbarê vê daxuyaniya goyê were dayîn her wiha rêzeçalakiyên goyê werin darxistin ser asta kantona Kobanê ji temaşevanê me re parve bik bi taybetî ev rojaya yan jî ev daxuyaniya ji bo xelkên Kobanê gelekî girîng e. Keremik Mihemed Weşan Bateyî. Belê aras dema te û temaşevanan jî xweştir be bi boneya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî li Kobanê wekû kantona Firatê ku rêza çalakî wê di vê heftê de werin darxistin îro ku dest bi van çalakiyan dibin heya 15 mehê 15 Gulanê ku wê şahiya navendî were li darxistin ji xwe îro jî ji alî Desteya Perwerdeya Kantona Firatê her wiha Zanîngeha Kobanê Saziya Zimanê Kurdî Yekîteyên Mamoste ku ew pêşengtiya van çalakiyan dikin, van çalakiyan bi rêxistin dikin. Îro li qada Şehîd Egîd di saet neh û nîvan de ku daxuyaniyekê ev rêza çalakiyên xwe dane diyarkirin. Van saziyên ku me behs kirine bi hev re ev daxuyanî dan ku di vê heftê de heya 15 Gulan wê rêza çalakiyên ji bo 15 Gulanê hebe wê pîrozbahî hebin wê herwiha semîner hebin wê çalakiyên cûrbecûr werin darxistin di vê heftê de jixwe piştî daxuyaniya ku hate dayîn bi kernavalekî hunerî ku çand û huner jî beşdarî wê yekê bû di nava bajar de di nava sûkê de ku broşor hatin belavkirin ji alî van saziyên yên perwerdehiyê ku me behsa wan kirine di nava li ser dukanan li ser gel hate belavkirin. Niha jî ku em li Peymangeha Şehîd Zozan in yek ji çalakiyên hane ku di vê heftê de werin darxistin ew e şahiya derçûna 104 xwendekarên Peymangeha Şehîd Zozan ku ji beşên cuda cuda yê peymangehê derdiçin bi şahiyekê derçûna wan tê pîrozkirin wekû pişt me jî xuya dike niha li vê derê Peymangeha Şehîd Zozan ku saziyên perwerdehiyê sazî û dezgehên rêveberiyê xweser li vê derê amade bûne malbatên van xwendekaran li vê derê amade bûne tevlî şahiya derçûna van xwendekaran bûne niha ji xwe çalakiyên hunerî li vê derê dest pê bûne. Her wiha îro wê nêzî heft semînaran jî wê hebin li ji bo sazî û dezgehên rêveberiya xweser wê derbarê ziman de derbarê cejna ziman de wê semîner werin li darxistin ew jî deverên cuda cuda her wiha me behs kir mijarê wê ji derbarê ziman de ye ji bo bêhtir Em derbarî çalakiyên ku werin lidarxistin her wiha mijara van semînaran çi çalakiyê were darxistin bi çi rengî ne em ji mîvana xwe nas bikin ku kêlek me Nûrcan Îbrahîm rêveberiya dibistanên yên Kobanê gel me amade ye. Em xêratina we dikin mamoste cejna zimanê Kurdî li we pîroz dikin. Ji xwe vê sibehê ji we bi daxuyaniyekê rêza çalakiyên xwe aşkere kirin ku hûn dest bi çalakiyên xwe dikin heya 15 Gulanê. Em Bêhtir dixwazin va çalakiyan ji wan nas bikin. Çalakiyên bi çi rengî wê werin lidarxistin li kantona Firat? Belê rastî hevalê min niha wekî ku hûn hîro dibînine yek ji wan çalakiyên hane ku em niha tê de ne. Bi rastî panzdeh gulana hîsal başqey panzdeh gulana her salên ku demên borî çûyî. Ne tenê panzdeh gulane wekî we dîn rewşa siyasî û eskerî û em bêjin û rewşên hane cografî yên dîtir jî gelek guhertin û veguhertin tê de hatin çêkirin. Li ser vê esasî jî em bêjin panzdeh gulana hîsal jî haziretiyekî cuda jê re hate kirin. Weke rêza hefteya em bêjin zimanî jê re hate veqetandin û her rojekê wê belkî de em bêjin çalakiyek û zêdetirî çalakiyeke jî tê de were kirin. Wekî ku hûn hîro dizanin jî daxuyanî em bêjin. Daxuyanî ji bo 15 Gulanê hate dayîn wekî em bêjin karneval hatin meşandin bi çarşiyê de bi cil û bergên Kurdî, bi rengê Kurdî û bi zimanê Kurdî em bêjin gel hate pêşwazîkirin. Xwe bi rastî jî niha jî em li vê dergê ne Peymangeha Şehîd Zozan in. Wekî ku hûn dibînin em bêjin Bawernameyên şagirtan têne kirine, belav kirine em bêjin. Bi rastî jî hevalê min ez dixwazim hinekî din jî bale bikişînim ser çalakiyên me yên dîtir ku di vê heftê de werine çêkirine. Xencî şahiyên ku wê li Qinaye û Çelebiye û Serîn û em bêjin Eyn Îsê were çêkirin, dîtir wê şahîne em bêjin di nav Kobanê de şevbihêrke wekî pêşengeh e, wekî em bêjin pêşbirke ya zarokan e û gelek çalakiyên cuda cuda li deverên cuda cuda jî werin çêkirine. Jixwe wek ez jî yek di nava komîteya amadekar de min cihê xwe tê de girtiye. Li kêlek wê qada perwerdeyê tê de cih digire û zanîngeh û yekîtiya xwendekaran, yekîtiya mamostayan û saziya zimanê kurdî. Bi rastî di vê komîteyê de 15 kes hebûn xebat dikirin û lê bi awayekî yek rihî tevger dikirin. Te dît yek ji armancê me yê bingehîn yê vê komîteyê ku hat avakirin hemî navên dîkanan û navên em bêjin yên qarman giştî bibin kurdî. Ev jî yek ji xalên me yên bingehîn bû, armanca me bingehîn bû û kete miriyetê û bi rastî jî hate kirin û hate diyarkirin. Wekî em bêjin em dikarin bêjin gel qebûl kir û bi me re bû em bêjin û bi rastî jî piştî wê biryara hate ku derxistin jî yanî gelekî guhertin û veguhertin tê çêkirin a niha roja îro de di vê deqê de em bêjin gelek nav ê hane ku bi zimanê dîtirin têne guhertina û dikine em bêjin bi zimanê Kurdî ye. Bi rastî em vî tiştî jî gelekî serbilind in. Belkî da me kedekî mezin dît lê ev keda di dawî de weke windîbînin e. Bi saya lêhengan, bi saya qehremanan, bi saya em bêjin jinên ku di çemberê şer de ne hîro xwe dane isbatkirin û bi saya wan ku em li vê derkêne cejna zimanê Kurdî rêza hefteya em bêjin zimanî em pîroz dikin. Belê mamoste me behsa semînera kir. Îro wê heft semîner werin dayîn di deverên cuda cuda wê sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser jî tevlî van semînera yani wê semîner ji bo van were dayîne. Yani mijarê van semîneran çi ne? Va semîner Belê me got îro wê semîner werin dayîn ji bo sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser bi taybet. Mijarê van semîner wê çi bin? Di van semîneran de wê çi werin nîqaşkirin? Belê hevalên min ji xwe niha wekî ku hûn dizanin semîner em bêjin ev bûye hefteka hatiye belavkirin û hîro jî ketiye miryatê ye wê saet danzan de em bêjin semîner hemî saziyên me werine dayîne ji xwe sazî û dibistanan û li mamostan û rêveberiyên dibistanan jî ji xwe wê were dayîne em bêjin semîner girîngiya ziman e hebûna ziman Ziman heyanî kijan astê piştî şoreşa Rojava em bêjin heya kijan astê xebatên xwe em bêjin berdewam kirine. Xwe wê di vê heftê de jî wekî panel were dayîne wê li zanîngeha Kobaniyê avahiya nû were dayîne. Di wê derkê de wê hîn zêdetir derbara em bêjin ziman û xebatên hane ziman bi rewşekî berfereh bi hûrgulî were zelalkirine. Gelek spas dikin ji bo we mamoste ku te çalakiyên ku di heftê de werin darxistin te me û temaşevanan re parve kir. Careke din cejna zimanê Kurdî em li we pîroz dikin. Spas, spas xweş. Cejna zimanê Kurdî li we û temaşevanan giştî pîroz be. Belê Aras ev bû ku di vê heftê de wê rêza çalakî ji bo pêşwazîkirina Panzî Gulanê Cejna Zimanê Kurdî ku wê bi çalakiyên cûr be cûr Panzî Gulanê were were pêşwazîkirine bi pêşbirk bi şahî bi gelek çalakiyên ku mêvana me behsa wan yekan kir bi vî awayî em dikarin bi we re parve bikin. Belê Mihemed gelekî spas ji bo te û hem jî ji bo mêvana te ku we ev agahî bi temaşevanan re parve kir. Nûçeganê me Mihemed Mistefa ji bajarê Kobanê gelekî spas got bi awayekî zindî tevlî bernameya me bû.